Eşwaq, keça Kurda Êzidî beriya çar salan ji aliyê rêxistina DAIŞ'ê ya terorî ve hatibû girtin. Lê wek çawa beşek ji wan xwe karîbûn rêzgar bikin yan werin rêzgarkirin, Eşwaq jî xwe ji bin setem û zordarî û terora DAIŞ'ê rêzgar kir û xwe gihand Elmanyayê. Her tiştek di hizr û ramanên Eşwaq de bû. Lê DAIŞ'ê ku destdirêjî li ser kiriye li Elmanyayê bibîne ne di hizr û ramanên wê de bû. Yekem car rastî wî DAIŞ'î hat û bi bê tirs û cesaret navê wê pirsyar kir. Eşwaq Talo ji Kurdên Êzidî ye û tevî rêzgarkirina ji sitema DAIŞ'ê careke din rastî DAIŞ'ê hat li ne li Kurdistan û Şengal û Sûriyê, belê li welatê Elmanya yê Ewropî ku ta niha hîn 65 ji nas û kasûkarên wê girtîne û ji wan xwişka wê jî heye. Di sebata vê salê de anku beriya pênc mehan dema li kolanên Elmanya li bajarê Stuttgart digerî Eşwaq rastî Ebû Hemam hat. Destpêkê de nas nekir, lê piştî demekê tekez kir ku ew DAIŞ'ê ku zordarî lê kiriye ye. Ku bi sed dolarî ji bo nobedarekî di rêxistina terorî de hatibû firotin. Çîroka Eşwaq dûr û dirêj e. Dema hatiye firotin ji bo Sûriyê hate veguhestin û li wir neçar bû ola xwe biguhire û derbasî ola Îslamî bibe. Li gor Eşwaq dibêje ku bi vî karî rabû da ku tu binpêkirinan derheqê wê de neyên kirin ji ber ku wî çekdarî soz dabû û tevî wê yekê û di çarçoveya deh mehan de destdirêjî ser hate kirin. Piştî hewlên berdewam Eşwaq karîbû xwe rêzgar bike û di 14 demijmêran de bimeşe da ku xwe bigihîne çiyayên Şengalê û ji wir berê xwe da Elmanyayê. Dema rastî DAIŞ'ê Ebû Humam hatiye, bawer nekir ku ew her yê li Mûsilê ye. Eşwaq dibêje, bi bê tirs jê re got tu Eşwaq î û ew ji wê yekê bawer e û ew dizane ku ji sala 2015 an ve li Elmanyayê ye û hûrguliyên jiyana wê dizane. Eşwaq neçar bû berê xwe bide polîsan û giliya xwe pêşkêş bike. Lê bersiva polîsan ew bû ku ew jî penaber e an ku çekdarê rêxistina DAIŞ'ê ya terorî Ebû Hemam û di nav penaberan de hatiye tomarkirin. Eşwaq niha li Kurdistanê dimîne û her çavê wê li dadgeha rastiyane ye ku mafê wê ji DAIŞ'ê yê bi navê Ebû Hemam were standin û were darvekirin.